Bînê tişte te tiştek kir, te tethiyek kir ji bo ku tu li vê derê bî, ji bo ku te dengê tu gotina Xweda bibîsî. Hinek hene dûr in li ser Facebookê gotina Xwedê dibîsin, ev jî baş e. Tu li ciyekî dûr bî, dêr nêzîkî te tune bî, tu nikarî werî, tiştek te heye, tu nexweş î, rewşek te xerab heye, tu nikarî bê bi sebeba wê na, Tu dikarî di riya înternetê de bibînî. Ev jî tiştekî gelekî baş e. Amîn. Halêlûya. Em amade ne ji bo nameya Xwedê bibîsin. Xwedê dixwaze tiştekî gelekî girîng, gelekî muhim ji te re bide xuyakirin. Em çavê xwe bi hev re çariyekê damrînin. Bi me re dua bike. Xudan Îsa Mesîh ez îro amade me. Ez amade me ji bo gotina te. Ez amade me ji bo dengê te bibîsim. Ez amade me da ku nameya te ez ji xwe re bistînim ya Xudan. Ez bawer dikim tu ji min hez dikî. Ji ber vê yekê îro ez ê nameya te bibîsim. Îro ya Xudan ez bawer dikim tu dixwazî tiştekî girîng ji bo jiyana min tu bidê min. Tiştek heye li ser dilê te hî Xudan tu dixwazî ez fêrî wê bibim. Ez ji te re dibêjim ez amade me hî Xudan. Ez amadeyî gotina te me. Ez amadeyî daxwaziya te me. Ez amadeyî pîrozbahiya te me hê Xwedayê min. Ez dixwazim navê te pîroz bikim. Ez dixwazim ya Xwedan dengê te bibîsim. Ez dixwazim rûmeta te îro hey Xwedayê min, rûmeta te li ber çavê min diyar bê, li ber çavê min xuya bê hey Xwedan. Tu pîroz î hey bavê min. Gelek spas ku îro ya Xwedan bi rengekî gelekî zelal tê xwe ji min re bidê xuya kirin. Tiştê li ser dilê te ez fêr bibim ya Xwedan tê îro bi zelalî bidê min bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Halêlûya. Încîla Yuhenna de beşa nozdan û ayeta sihî piştî ku Îsa Mesîh mêx kirin Îsa Mesîh li ser xaçê ye, bi min re vê wêneya hanê bibîne. Îsa Mesîh mêxkirî ye, li ser xaçê ye. Her tiştê ku xwestin bi Îsa kirin. Di dawiyê de Îsa got ez tî me. Çi dan Îsa? Xel danê de. Û dema ku xel dan Îsa Mesîh, ew jî pêxembertiyek bû li ser wî. Piştî ku xel dan Îsa Mesîh, Îsa Mesîh ev gotin gotin. Di do bûn, di gotin. Bi kurdî gotineke, bi erebî di do ne. Bi kurdî dibêje dibê temam bû. Temam bû. Dema ku Îsa got temam bû, Îsa dixwest çi ji min û te re bêje? Îsa dixwest çi ji me re bêje? Çi temam bû? Ew tiştê ê ku dixwest ji me re bigihîne, ew tiştê ê ku Îsa hat û ji bo wê qamçî bû, ji bo wê mêx bû, ji bo wê hilkişiya ser xaçê û mir û roja siya ji nav miriya rabû, ew çi bû ê ku dixwest ji me re bêje? Temam bû. Çi temam bû ya Xwedan? Ji bo ku em zanîbin tiştê ku Xweda dixwest ku bigihîne me, tiştê ku Îsa li ser wê digot temam bû, ew çi bû? Gerek em vegerin pirtûka afirandinê, Sifr Tekwîn. Gerek em vegerin wê derê. Gerek em vegerin destpêka ku Xweda însan xuliqand. Di pirtûka afirandinê de beşa yekê ayeta 27an ez bawer dikim çi dibêjê? Dibê em însan, em mirov li gor sûret û teşbîha xwe çêbikin. Xweda bavê me ezmana wexta ku xwest însan çêbike sûretek di fikrê wî de hebû. Sûretek di fikrê Xweda de hebû ji bo însan. Xwedan Xweda dixwest însan bi rengekî çêbike. Însan bi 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 sûretekî çêbike. Ew sûretê hanê demeke dirêj nema. Însan hat xulqandin, Adem û Hewa hatin xulqandin û Xweda bi însan re di cenetê de demeke pir dirêj derbas kir, em nizanin ew dema hanê çiqas bû. Xwedê însan xuliqand û Xwedê dihat bi însan re, dida û distand, demeke xweş bo însan re derbas dikir. Çima? Ji ber ku xweşiya dilê Xwedan bi însan re bê. Ji ber vê yekê însan li gor sûret û teşbîha xwe xuliqand. Lê ew sûreta hanê pir dirêj nekir. Ew sûreta hanê xera bû, ket, teşwîh bû. Ew sûreta ku Xwedê dixwest di însan de hebe xera bû, pir berdewam nekir. Îblîs bi însan keniya. Îblîs bi însan keniya, şehwet kir dilê însan de, însan destê xwe avêt, însan destê xwe avêt û ji wê dara ku Xwedê jê re got mexwe, jê xwar. Xwedê Bi wê nafikirê ino însan ji darekê xwar. Lê Xweda li vê dinerê ino însan emrê Xwedê şikenand. Wexta ku însan emrê Xwedê dişikînê, Sûreta ku Xwedê wî tê xuliqandiye ew sûret dişkê, xara bû. Ew sûret îca nema wek berê. Însan nema di wê tebîeta ku Xwedê di destpêkê de wî xuliqand. Ew însanê ku Xweda dixwest bi wî rengî bê, Xweda însan xuliqand dixwest ku bi rengekî bê, bi tebîetekê bê. Xweda xwest ku însan wek wî bê, li gor sûret û teşbîha wî bê. Wexta ku tu emrê wî dişkînê, Tu nema îda însan dema emrê Xweda şikenan nema îda di sûret û teşbîha Xwedê de. Ew sûret xera bû. Zû bi zû xera bû. Pir dirêj nekir. Û bi sebeba ku Adem û Hewa gotina Xwedê şikenandin, îcar hemû mirovê ku piştî Adem û Hewa çêbûn, Ew jî wek Adem û Hewa mehkûmê mirinê bûn. Hemû însanê ku ji Adem û Hewa çêbûn mehkûmê mirinê bûn. Tebîa Adem birin. Wek Adem in, zarokê Adem in. Çima em dibêjin filan lawê Adem e? Ji ber ku ji Adem e. Ji ber ku mesdara wî Adem e. Ji ber ku qurmê wî Adem e. Ne ji valahiyê te hat, tu ji Adem hatî. Û ji ber ku tu ji Adem hatî, hukmê mirinê ê ku li ser Adem hat qutkirin, hat birîn, li ser te jî hatiye birîn. Ji ber vê yekê hanê em tev, Kitêba Pîroz dibêje dibê em bi gunehan mirî ne. Em bi gunehan mirî ne. Em bi tebîeta Adem in. Dawid dibêje dibê bi gunehê dayika min ez anîm. Em tev ji ber ku zarokê Adem in, em mehkûmê mirinê ne. Ev sûreta ku Xwedê xwest di însan de bimînê xera bû. Û ji ber ku Adem gotina Xwedê şikenand, hukmê mirinê li ser hat birîn. Xweda gotibû yê de, heger tu ji wê darê bixwê, çimkî got tu ji wê darê bixwê, mirinekê tê bimirê, tê bimirê. Hukmê mirinê li ser te bê. Ez û te îcar nema dikarin bi hev re bin. Têkiliya di navbera me de yê qut bibê. Ez nema dikarim bi te re bimînim. Em ê ji hev qut bibin. Di pirtûka Îşaya de dibêje dibê gunehên we dîwarek di navbera we û Xwedayê we de çêkirine. Zehmet e dikarî bi îda bi Xweda re bimîne. Xweda pîroz e û însan dema ku gotina Xwedê dişkînê, însan ji pîrozbahiya Xweda derdikeve. Nema îda pîroz e, însan gunehkar e. Guneh û pîrozbahiya Xwedê tu carî nikarin bi hev re bimînin. Ji ber vê yekê dibêje dibê gunehên we, gunehên we, ne Xweda ji we dûr ket, ne Xweda dîwarek di navbera we xwe û we de çêkir, lê belê gunehên we dîwarek di navbera we û Xweda de çêkirina. Lê Xweda tu carî qebûl nekir ku Ew tebîeta ku di însan de xwest ku di însan de hebe, ew tebîeta ku ji însan hat standin, ew tebîeta ku di însan de Xwedê xuliqand û ew tebîeta ku şikest î de xera bû, Xweda tu carî qebûl nekir ku ew tiştê hanê bimînî. Ew têkiliya di navbera wî û însan de Xwedê tu carî qebûl qebûl nekir ku ew têkilî bimînê qutkirî, ew dîwar bimînê di navbera wan de. Xwedê helbet Planek wî hebû. Pir cara me got, Kitêba Pîroz ser pir disekinê, Xwedê planek wî hebû, xetetek wî hebû. Ino wê têkiliyê di navbera xwe û însan de bifitilînê wek berê û ji berê çêtir. Ew tebîeta di însan de şikest, xera bû, Xweda plana wî hebû ku ew tebîeta hanê, Xwedê plana wî ku însan bifitilînê li gor sûret û teşbîha xwe. Di destpêkê de Xweda te li gor sûret û teşbîha xwe xuliqand, însan li gor sûret û teşbîha xwe xuliqand. Ew sûret xera bû, ew sûret şikest, ew sûreta hanê xera bû nema wek berê. Xwedê di plana xwe de dixwazî wê tebîeta hanê, wê sûreta hanê vegerînê wek ku dixwest, wek ku di destpêkê de dixwest. Xwedê ti carî qebûl nekir ew tebîeta di însan de bimînê xerakirî. Planek Xwedê hebû û ew plana hanê di destpêka ku Adem û Hewa guneh kirin got plana wî çi ye. Ez ê neyartiyekê têkim navbera te û mar de. Çima mar? Ji ber ku mar, Îblîs ket teşbîha mar de û hîç ku însan têkeve gunehê de. Ji ber vê yekê Xweda got ku ez ê neyartiyekê têkim navbera te û mar de. Ew ê pêl serê te bike û tê bi lingê wî ve bidê. Îcar min fêm kir plana Xweda çi ye. Plana Xweda wê lawek hebe. Ew lawê hanê yê pêl serê Îblîs bike. Yê me ji bin hukmdariya gunehê derxînê û yê me bifitlînê wê sûreta ku di destpêkê de Xwedê me tê de xuliqan û Xwedê dixwazî însan vegerê wê sûretê. Xwedê qebûl nekir. Ji ber vê yekê li ser xaçê dema ku Îsa Kitêba Pîroz Încîla Yuhenna de dibêje dibê di destpêkê de gotin hebû û gotin bi Xwedê re bû û gotin Xwedê bû. Ayeta 14 dibê û gotin bû beden. Ev plana Xwedê. Neyartiyekê têkim navbera te û navbera nîjada mar de. Fe Xwedê ev plana hanê di Îsa Mesîh de anî cî û gotin bû beden. Îsa Mesîh çi kir îcar? Hilkişiya ser xaçê û li ser xaçê di dawî de got temam bû. Plana Xwedê temam bû. Daxwaziya Xwedê temam bû. Tiştê ku Xwedê dixwest çêbike ji bo însan vegerînî wê sûret û teşbîha xwe temam bû. Tiştê ku li ser Xwedê, tiştê ku ji Xwedê dihat xwestin ku hatiba kirin, Xwedê kir. Xwedê tiştê li ser xwe, plana xwe temam kir, temam bû. Îcar çi maye? Maye ku îcar em Em îcar tiştê li xwe, tiştê ku ji me tê xwestin îcar em bikin. Em çi bikin? Em wî qebûl bikin. Em wî qebûl bikin. Em deriyê dilê xwe Îsa Mesîh di pêxama Yuhena de dibêje dibê vaye ez li ber derî sekinî û li derî dixim. Yê deng bibîsê. Yanî ew jî li te dimînê. Ew li go li te dimînê, li biryara te dimînê. Heger tu bixwazê dibê yê deng bibîsê û derî vekê, ez ê derbas bibim. Yanî te îcbar nakê. Bi zorê derbasî dilê te nabê. Bi zorê derbasî jiyana te nabê. Bawer bike, bi zorê jî te venagerînê wê sûret û teşbîha Xwedê. Te bi zorê venagerînê. Dibê êgo deng bibîsê û vekê derî, ez ê derbas bibim. Îcar Xwedê plana xwe temam kir. Û tiştê ku jê dihat xwestin temam kir. Îcar maye êl te. Tê çi bikê? Tê plana Xwedê ku hat kirin, tê çawa bersîva wê bidê? Tê çi bikê ji bo xatirê ku te bersîva vê plana Xwedê bikê? Xwedê dixwazê însanekî însanekî nû bixuliqîne. Însanekî nû bixuliqîne. Ew însanê nû Wek ku di destpêkê de got, li gor sûret û teşbîha Xwedê. Ne li gor Adem. Çima ne li gor Adem? Ji ber ku Adem dema ku ket gunehê de emrê Xwedê şikenand îcar tebîata însan hat guhertin. Tebîata însan çawa çêbû? Însan îcar ji derewê hez dike. Însan îcar derewê dixwe, derewê qebûl dike, derewê distîne û bi derewê jiyana xwe derbas dike. Kîja însan bê? Madem lawê Adem e, îcar derew, derew, derew. Bi derewê dide û distînê. Bi derewê hez dike. Bi derewê jiyan dike. Bi derewê kar dike. Bi derewa. Çima? Ji ber ku lawê Adem e. Esasen Adem bi sebeba derewê ket gunehê de. Îblîs çi jê re got? Got ma ji Hewa re got, ma rast Xwedê ji we re gotiye ji darê cinetê tevî nexwin? Hewa got, Na, Xwedê gotiye ji darê da, ji, ji berê dara di orta cinetê de mexwe. Çima? Got, Çimkî dibêjê heger hûn jê bixwin, hûn ê bimirin. Got, Na, hûn namirin. Lê belê Xweda dizanê, îcar derew kir Îblîs. Xweda dizanê dema hûn ji wê darê bixwin, hûn ê bibin wek wî. Yanî Xweda ji te hez nake. Xweda naxwaze tu bibe wek wî. Ma di destpêkê de Xweda got, Em ê însan bixulqîn li gor sûret û teşbîha xwe. Yanî wek xwe. Wek xwe. Fe di destpêkê de Adem bi derewê ket gunehê. Û hemû zarokên Adem bi derewê bi hev re didin û distînin. Bi derewê jiyana xwe ava dikin. Bi derewê jiyan dikin. Ji ber vê yekê anê her kesekî ku zarokê Adem e, Derewê dixwe, derewê distînê, bi derewê jiyan dike, bi derewê mezin dibe, bi derew, derew. Lê bi Îsa Mesîh. Ew kesê ê ku Îsa Mesîh qebûl dikin, ew kesê ê ku dibin mirovekî nû, ê ku vedigerin tebîeta ku Xweda di destpêkê de ji însan re xwest, bi heq, bi maf, bi Îsa Mesîh. Îsa Mesîh dibê ez im rê, rastî û jiyan, bi rastiyê. Rastî, maf, heq bi wê jiyan dikin. Îcar çiqasî tu derewê distînê hew qaysî tu dişibê Adem. Û çiqasî tu maf, heq, rastiyê tu distînê, tu dixwê û tu pê jiyan dikê hew qaysî tu dişibihî Îsa Mesîh. Bi vî rengê hanê Xweda. Dixwazî însan bifitlî, însanekî nû, însanekî nû. Îsa Mesîh got temam bû. Temam bû çi yanî? Yanî plana min ji bo ku ez însanekî nû bixulqînim temam bû. Ez însanekî nû bixulqînim li gor sûret û teşbîha Xwedê. Temam bû, çêbû. Bi navgîniya vî însanî nû Xweda dixwazî rûmeta xwe ji dinyayê tevî re bidê xuyakirin. Ji xulyaqeta xwe tevî re bidê xuyakirin. Xweda xwest bi navgîniya wî însanî nû ji afirînê re rûmeta xwe bidê xuyakirin. Ji her mirovekî re rûmeta xwe, rastiya xwe, xwe ji her mirovekî re bidê xuyakirin. Bi navgîniya wî însanî nû. Xwedê Xwedan Îsa Mesîh piştî ku mir û vejiya û hêkişiya ezmanan, xwest ku sûreta însan ê ku Xwedê di destpêkê de dixwest bi di însan de hebe, Îsa Mesîh ew sûret di însan de xuliqand. Ew kopiya di destpêkê de Xwedê xwest çêbibe, Îsa Mesîh bi mirin û vejîna xwe ew kopiya hanê, ew nisxa hanê, ew sûreta hanê ji însan re vegerand. Heye, heye, peyda bûye. Îcar tu dixwazî ji xwe re bistînî, ev li te disekine. Bi zorê nadê te, bi zorê wî, bi zorî wî kirasî li te nake, bi zorî wê wan kinca li te nake. Tê bixwazî, tê biryarê bidê. Ew bi zorê nadê te, li te disekine. Ew biryara te ye, ne biryara kesekî din e. Xwedê, Xudan Îsa Mesîh bi mirin û vejîna xwe însanê nû xuliqand. Ew însanê hanê ne wek însanê kevin e, ne wek ne wek însaniyetî însanetiyê Adem e, lê belê jê jê çêtir, jê zanetir, jê hêjatir, jê pîroztir. Çima? Ji ber ku însanê kevin Bi Adem bû, li gor Adem bû, wek Adem bû, lê belê însanê nû îcar bi Îsa Mesîh çêbû. Wek Îsa Mesîh a. Rastiyê dixwe, bi rastiyê didê û distînê, bi rastiyê jiyan dike. Ji ber vê yeka hanê însanê nû, kopiya nû ji kopiya kevn baştir e, çêtir e, pîroztir e, bi asta xwe bilindtir e. Xudan Îsa Mesîh xwest ku vê sûreta hanê bixuliqîne. Îsa Mesîh pir cara em dibêjin. Îsa Mesîh ne tenê ji bo xaçê hat. Îsa ne tenê hat da ku qelenê gunehê ser te rake. Ne tenê hat ku jiyanek nû bidê te. Îsa Mesîh hat ku însanetiya te li te vegerîne. Ew însanetiya, ew sûretê ku ji te hat dizîn, ji te hat revandin, ew sûretê ku Îblîs bi derewan ji te stand, Xudan Îsa Mesîh hat da ku wê sûretê li te vegerîne. Ew sûret gerek a te bê. Gerek tu di wê sûretê de bê. Gerek tu di wê tebîeta nû de bê. Gerek tu di wê daxwaziya Xwedê de bê. Xudan nehat tenê ji bo ku xaç bibê û qelenê gunehê ser te rake. Lê belê da ku însanetiya te li te vegerîne. Da ku Însanê nû bidê te, wê sûretê nû bidê te. Ew sûretê ku di destpêkê de di fikrê Xwedê de bû. Di destpêkê de daxwaziya Xwedê bû. Pir cara mirov pirs dikin, dibêjin dibê yanî te ma çima tu mesîhî yî? Çima navê te mesîhî ye? Du kesekî li ser Rûpela dêrê a li ser YouTubeê nivîsandibû Çima tu mesîhî yî? Çima navê te dikin mesîhî? Ji bo çi? Ma çima navê te lawê Adem a? Ji ber ku tu ji Adem î. Ji ber ku bavikê te Adem a. Ji ber ku mesdera te Adem a. Û ji te re dibêjin Mesîhî, dema ku di baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînê, ji ber ku jiyana te ji Mesîh e, mesdera te ji Mesîh e, mesdera jiyana te Mesîh e. Ji ber ku tu bi Mesîh çêbûye. Jiyana te yî nû te bi Mesîh stand, te ne ji Adem stand. Îcar tu nema wek Adem jiyan dikî, tu li gor Mesîh jiyan dikî. Ji ber vê yeka hanê tu Mesîhî yî. Ne ji ber ku tu tu tê dêrê, ne ji ber ku tu kitêba pîroz dixwînî, ne ji ber ku tu tê û tu morxan dibêjî. Na na na. Ji ber ku te baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî û ew bû mesdera jiyana te, ew bû kaniya jiyana te, ew bû ew mesdera, ew kaniya ku bi navgîniya wê te jiyan dikê, tu jê vedixwê. Tu ji Îsa vedixwê. Tu rastiya wî vedixwê. Tu nema ê de derewê ku Adem ketiyê de. Tu nema ji wê derewê dixwê. Lê belê. Tu ji rastiya Îsa Mesîh tu dixwî. Însanê kevin ji xwe jî ji axê bû, ji ber ku ji Adem bû û Adem ji axê çêbû, lê belê însanê nû ji azmana ye, ji ber ku ji Îsa Mesîh e. Însanê kevin ji axê bû, însanê nû ji ji azmana ye, ji rihê Xwedan e, ji Îsa Mesîh e. Ji ber vê yeka hanê însanê nû gelekî pîroztir e ji însanê kevin. Tebîatê nû, tebîatê, tebîa ku te didistînê dema ku di baweriya xwe bi Îsa Mesîh tînê, ew tebîata ku roj bi roj gereke di jiyana te de mezin bibê û geş bibê, ew tebîata hanê ji tebîata Adem gelekî hêjatir e, gelekî pîroztir e. Ji ber ku tebîeta Xwedê ye. Ji ber ku tebîeta a ku Xwedê ji destpêkê de dixwest ku di însan de hebe. Însanê ê destpêkê, însanê ewil yanî Adem emrê Xwedê şikenand heya mirinê. Emrê Xwedê şikenand û mirin bi mirinê mehkûm bû. Însanê nû an jî em bêjin Ademê dawî Îsa Mesîh îtaeta Xwedê kir heya mirinê. Ji ber vê yekê însanê kevin, tebîatey kevin mehkûmê mirinê ye. Ji ber ku Adem emrê Xwedê şikenand wek ku me got û bi mirinê hat hukûmkirin. Lê belê Îsa Mesîh îtaeta Bavê me ezmana kir heya mirinê. Îtaeta wî kir heya mirinê. Îsa bi xwe dibêje dibê tu hezkirin wek wê hezkirinê tune ye. Kî ji hezkiriniya Xwedan? Ku ew hezkirina ku însan ji bo mirov ji bo wê xwe ji bo hezkiriyên xwe no mirov xwe bi bi sebeba vê hezkirinê mirov xwe ji bo hezkiriyên xwe can fida bike. Îsa îtaeta Bavê me ezmana kir heya heya mirinê. Heya mirinê, heya ku hilkişiya ser xaçê û li ser xaçê mir, wî kirin tirbê û ji nav miriya rabû. Îtaata Xweda kir heya mirinê. Adem emrê Xwedê şikenand û bi mirinê mehkûm bû. Îsa Mesîh îtaata Bavê me ezmana kir heya ku jiyan da. Heya ku jiyan da. Her kesekî ku di Îsa Mesîh de bê îcar tê bi vî rengî jiyan bike. Bi rengê taetê, bi rengê Û te xwe radestî bavê ezmana dikê, tu xudû'ê jê re dikê. Tê bi vî rengê hanê jiyana nû a ku Xweda didê te, ew sûretê ku Xweda, sûretê nû ê ku di destpêkê de di fikrê Xweda de bû, ê ku tê ji xwe re bistînê, bi wî rengî tê jiyana xwe berdewam bikê. Xweda hat di sûretê însan de da ku însan têkê sûretê Xweda de. Di destpêkê de gotin hebû û gotin bi Xwedê re bû û gotin Xwedê bû û gotin bû beden. Xweda hat ket sûretê însan de da ku însan têkê sûretê Xweda de. Em însan li gor sûret û teşbîha xwe bixulqênin. Ji ber vê yekê Xudan Îsa Mesîh hat. Tê bêjî ev fikra hanê gelekî zehmet e, heger tu bawer nekî, yanî ev fikra ku ino însan têkevê sûretê Xwedê de. Heger tu bawer nekî ino Xweda hat ket sûretê însan de, tu nikarî bawer bikî ino Xweda ev tiştê hanê kir da ku însan bilind bikê têkê asteke bilindtir de. Ew asta hanê çi ye, ew mistewaha çi ye? Ino însan li gor sûret û teşbîha Xwedê bû. Ev daxwaziya Xwedê û fikrê wî li ser însan di destpêkê de bû. Ev daxwaziya Xwedê ye. Heger tu bêjê na, ev li te tseke lê be ev daxwaziya Xwedê. Xweda wilo dixwaze ji însan re. Xweda dixwaze însan wilo bê. Xweda dixwaze însan li gor sûret û teşbîha wî bê. Tu çima li hember vê daxwaziyê disekinî? Tu çima dixwazê Xweda wek te bifikirê? Tu çima dixwazê tiştê tu dixwazê Xweda bikê? Çima Xweda tiştê ew bixwazê nake? Çima tu qebûl nakê tiştê Xweda dixwazê bikê? Ma çima navî Xweda ye? Ma çima Xwedan reyedarî ye, Sahib Sultan? Heger tu bawer dikî Xwedan xwedî reyedarî ye, Xwedê ye û bi wî her tişt hatiye afirandin, îcar gerek tu qebûl bikî ino ev daxwaziya wî ye. Daxwaziya wî ino tu li gor sûret û teşbîha wî bê, ne li gor sûret û teşbîha kesekî din bê. Ew dixwaze bavê te bê. Ew dixwaze tu wek wî bê. Ez pir şaş dimînim ji wan mirovê ê ku dibê na Xwedan madem tu bawer dikê Xwedan dikarê her tiştî bikê tu çima bawer nakê ino Xweda dixwazê însan li gor sora tu teşbîha wî bê. Ma zehmet e ser Xweda. Ne zehmet e. Heger em bêjin ne zehmet e. Ma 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 wexta ku însan li gor sora tu teşbîha Xwedê bê. Em dikufirin bi vê gotinê. Helbet na. Heger tu bawer dikê Kitêba Pîroz gotina Xwedê ye. Em bêjin tu tu bi Kitêba Pîroz bawer nakî. Tu bi Tewratê bawer dikî. Heger tu bawer dikî Tewrat gotina Xwedê ye. Di Tewratê de dibêjê em însan li gor sûret û teşbîha xwe bixulqînin. Ev daxwaziya wî ye. Ew vê tiştî ew vî tiştî ji te re dixwaze. Ew vê sûretê ji te re dixwaze. Tu çima hember vê daxwaziya wî disekinî? Pir dibêjin tu çima mesîhî yî? Heftiya çûnî me digot çima mesîhiyet? Çima ji nav hemû diyaneta tu xwe bi mesîhiyetê digirî? Gelek mirov dibêjin ma tu çima mesîhî yî? Ma çima ji te re dibêjin mesîhî? Ne em bi ser xwe dibêjin mesîhî, mirov bi ser me dibêjin mesîhî. Çima? Ji ber ku mesdara me mesîh e. Ji ber ku bingeha jiyana me Mesîh e. Ji ber ku em bi Mesîh jiyana xwe ava dikin. Em bi Mesîh jiyan dikin. Nehya we bihî bihî nehya we bihî neteherrek we bihî nûced. Bi Mesîh, ne bi kesekî din, ne bi Adem. Ji mirovan re dibêjin zarokên Adem ji ber ku Adem bavkê we ye. Û em jî piştî ku me baweriya xwe bi Îsa Mesîh anî, me dilê xwe da Xudan Îsa Mesîh. Bavê me ew e. Wî got, dema hûn dua bikin wisa bêjin, Bavê me yên ezman e. Îcar ew bavê, bav e ji me re, dostê me ye, hevalê me ye, wek gotinên morxa ku me got, Yarê me ye, xilaskarê me ye, Xudanê me ye. Ji ber vê yekê li ser me tê gotin Mesîhî. Ne ji ber ku em tên dêrê, ne ji ber ku em gotina em kitêba pîroz dixwînin. Ne ji ber ku me xaçek kiriye sînga xwe de. Pir hene xaçekê dikin sînga xwe de. Ne ji ber vê xaça hanê tu Mesîhî yî. Û ne ji ber ku tu kitêba pîroz dizanê navê te Mesîhî ye. Na, ji ber ku Tu tu rastiya Îsa Mesîh dixwî. Tu bi wê jiyan dikî. Tu bi Îsa Mesîh jiyan dikî. Tu bi wî rojê xwe derbas dikî. Ne bi kesekî din. Tu li gor fikrê wî jiyana xwe ava dikî. Ne li gor fikrê dinyayê, ne li gor daxwaziya dinyayê. Xweda xwest wê sûreta rastî li te vegerînê. Ew sûreta ku Îblîs teşwîh kir. Ew sûreta ku Îblîs xera kir. Ew sûreta ku Îblîs xera kir bi derewê xwe. Û ew mirovê di destpêkê de ê ku li dûv derewa Îblîs jiyan kir û li dûv derewa Îblîs jiyana xwe winda kir û li dûv derewa û bi sedema derewa Îblîs helak bû û hukmê mirinê li ser wî hat nivîsandin û cehneme bû a wî, Xudan Îsa Mesîh hat da ku însanê nû di te de bixulqînê, sûreta ku ew dixwazê di te de bixulqînê û te vegerînê wê daxwaziya Xwedê, tu li gor sûret û teşbîha Xwedê bî. Xwedê hat, Îsa Mesîh hat da ku însanetiya te li te vegerînê. Bi rastî navê te însan bî. Navê te ne kurê Adem bî. Lê belê navê te însan bê. Ew însan bi rastiya Xwedê jiyan dike. Ji ji Xweda dixwe û ji Xweda vedixwe û bi Xweda jiyan dike û rastiya Xwedan di jiyana xwe de dike, dibîne, biyên derdora xwe re bi rastiya Xweda têkiliyê biyên derdora xwe de dike. Ji ber vê yekê Îsa Mesîh hat û ji ber vê yekê navê te Mesîhî ye, ne ji ber tiştekî din. Qebûl bike, qebûl bike. Heger te ew mirovê ku hîn te dilê xwe nedaye Îsa Mesîh, qebûl bike. Ew mirovê ku Mesîh di jiyana wa de ye, Mesîh di dilê wa de ye, qebûl bike ku tu ji wa re bêjî Mesîhî. Ne ji ber tiştekî, lê ji ber ku kaniya wa Mesîh e, ji ber ku ji Mesîh dixwin, ji ber ku bavikê wa Mesîh e, ji ber ku Xwedayê wa Mesîh e, dostê wa Mesîh e, yarê wa Mesîh e, bi Mesîh jiyan dikin, ne bi tiştekî din. Ne li gor Adem jiyan dikin, lê belê li gor gotina Xwedê, li gor daxwaziya Xwedê. Amîn. Halleluya. Werin em bi hev re ji piya bisekin û em dua bikin. Em Xwedayê xwe pîroz bikin, em spasiya Xwedayê xwe bikin ku ew sûretê ku Îblîs ji me re vand, ew sûretê ku Îblîs ji me stand, ew sûretê ku Îblîs. Bi bi derewan em xapandin û bi derewan ew sûret xera kir ji me re. Sûretê ku Xwedan dixwest di me de bibînê, ew sûretê hanê Îblîs ji me re vand, ji me sebî kir. Îsa Mesîh bi mirin û vejîna xwe, bi xaça xwe, Îsa Mesîh ew sûret li me vegerand ku em li gor sûret û teşbîha Xweda bin, em li gor sûret û teşbîha Xwedanê erd û ezman bin. Pîroz e navê te hey Xwedan, gelek spas ji bo vê hezkirinê, ji bo vî karê gelekî hêja û mezin, ew karê ku ne mumkin e kesek ji me karîban bikiriba. Lê Xwedan te bi hezkirina xwe, te ew kar di ber me de kir. Te ya Xwedan xwe ji bo me can fida kir. Te hatiye Xwedan plana bavê me ezmana bi cî anî û te mirovahiya, mirovatiya me te li me fitiland ey Xwedan. Te li me vegerand. Gelek spas ey bavê me hêja. Spasiya Xwedan ku te wê derfetê didê me. Em bi rastî li gor daxwaziya te bin. Bi rastî ya Xwedan em wê sûreta nû, sûreta ku tu dixwazî, Em bi wê sûretê jiyan bikin. Da goya Xwedan rûmeta te ji hemû afirînerê ya Xwedan bê xuyakirin. Û hemû mirov li ser li ser rûyê erdê navê te pîroz bikin ya Xwedan, rûmetê bidin te, te nas bikin, te ji xwe re xilaskar bistînin. Tu bibî xilaskarê hemû mirovan hey Xwedan. Em navê te pîroz dikin. Gelek spas ey Xwedayê me. Tu dengê zarokên xwe dibîsî. Tu xwestekê zarokê xwe dibîsî ya Xwedan û tu pêk tînî. Çimkî xwestekên zarokê te li gor daxwaziya te ne. Em dua dikin hey Xwedan ji bo her mirovekî nexweş tu wî şefa dikî. Her mirovekî xemgîn tu wî dilşa dikî ya Xwedan. Em ji bo zarokên xwe jî dua dikin. Wan pîroz bike. Bere ya Xwedan di nav destê te de mezin û perwerde bibin bi navê Îsa Mesîh. Spas hey bavê me hêja. Te dengê me 20 û te pêk anî. Rûmet û hurmet ji te re be hey Xudan ji aniha heya dawiya dinyayê. Saya Xudan Îsa Mesîh, hezkirina Bavê me ezman e û beşdariya Rihê Pîroz bi me hemiya re bê û di jiyana me de bidomînî. Bi navê Îsa Mesîh û gelê Xudan tev dibêjî, Amîn. Amîn.